Prosesa tomarkirina xaniyên zêdegavî li gorey qanûna jimare sê ya sala 2019 ya berdewam bû ta ku destpêka meha êka sala 2021. Taban ev prosese li destpêka meha heşta sala 2020 me dest bi vê prosesa henê kir. Li Serokatiya Şarewaniya Duhokê de li gorey beyana jimare hefta Wezareta Navxwe derçûy, lijneyek hatiye pêkînanê. Lijna lawekî ye li Serokatiya Şarewaniya Duhokê. Ev ê lijna henê nêzîkî 4000 muamila me wergirtîne. Taban li her yasayekê de eger tu taybet bîtin bi barekî ve ku meqseda me pê temlîkkirina xaniyê zêdegavî ye, maweyekê tê de hatiye destnîşankirinê ku divêtin ev hewlatiyê henê seredana rêveberiyên peywendîdar biketin bo yekî ku yeka xwe a kincîbûnê tomar biketin. Ev mawê henê bi du mayî kat nivêsarek hate aristekirinê bi rêka parêzgeha Duhokê bo Wezareta Encûmenê Wezîran. Bo yekê ku ev mawê hebe hête dirêjkirinê ji ber ku zorbeya xelkê hebûyne ageh jê nebûye, zorbeya xelkê hebûyne negeheştîne barodoxên vê gavkê jî tu zanî ji ber nexweşiya koronayê gelek cara xastan sala 2020 de gelek cara ve piçran ketiye dewamê de dewam nebûye. Nêzîkî 1000 muamila wê vetirê ku me vedîtinên xwe cihî kirîne û proses ya berdewam e ser Evan yekê tenê em çaverêyî ne bo wê çendê ku xelkê me eger yasa careka dî bi rast vekirinê dixwe vekete barê cêbecêkirinê de xelkekê dî der zorê me dîv pêşbîniyê dime. Em pêşbîniya nêzîkî heft heta 8000 xaniyê zêdegavî dikin sinorê Serokatiya Şarewaniya Duhokê de nêzîkî çara me wergirtîne nîvek teqrîben mayne. Em çaverêyî ne ku yasa bikevte barê cêbecêkirinê de.